Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu Temaşevanê ezîz em ê di vê bernama xwe de dîsa înşallah ji peyva 23emîn dewam bikin. Me di bernama xwe berê de me nuqta yekemîn xwendibû înşallah em ê di vê bernama xwe de jî nuqta duyemîn bixwînin. Malûm e me di bernama xwe din de got ev peyva 23emîn Hezretî Ustad dibêje bi hezara mehasîn û xweşiyê îmanê hene, bi hezara mehasîn û xweşiyê îmanê hene, em ê jî van mehasîna ji wanêka pênc heba, ji wan xweşiya, ji wan başiyê îmanê pênc heba di pênc nuqta de di vê peyva 23emîn de beyan bikin. Di behsa yekemîn de me bernama din de nuqta yekemîn xwendibû, înşallah em ê di vê bernama xwe de jî nuqta duyemîn bi hev re bixwînin. Nuqta duyemîn, îman çawa nûr e, însan ronî dike, îman çawa nûr e, însan ronî dike. Wan mektûbatê Samedaniyê ku li ser hatine nivîsandin, wan mektûbatê Samedaniyê ku li ser însan hatine nivîsandin dide xwendin, eynî wisan dinyayê jî ronî dike. Zemanê paşîn û pêşîn ji zulûmatê xilas dike. Zemanê ku derbas biye, ew zemanê ku ê were ji tarîtiyê xilas dike îman. Min vê sirrê di waqi'ekî de dî di heqê sirrê vê ayetê de, Allahu weliyullezîne amenû yuxricuhum minez-zulumati ilen-nûr. Em ê wê dîtina xwe bi mîsalek beyan bikin wehakî. Yanî vê mîsalê jî em ê ji bo çi bixwînin? Ji bo ku em fehm bikin îman çawa însan ronî dike, wisa dinyayê jî, kaînatê jî ronî dike. Wehakî di waqi'ekî xiyalî de min dî ku du heb çiyayên bilind, berê wan li hev, li ser wan pirek mezin hatibû avakirin. Di bin pirê de newalek kûr û dûr hebû, ez jî li ser wê pirê bûm. Zulumatek reş û tarî her derî zeft kiribû. Min li milê xwe yî rastê mêze kir, min di nav zulumatê ecêb de mezelek mezin dît. Yanî hate ber xiyala min. Min li milê xwe yî çepê mêze kir, min di nav pêlên zulumatê dehşetwarî de tofan û xirecirên ecêb dî, weka ku hazir dibin. Min li binê pirê mêze kir, newalek kûr û dûr ez zan dikim dibînim. Di muqabil van zulumatê ecêb de fenerek zeîfê min ê cêba hebû. Min wê xebitand. Bi wê ronayiya wê ya serobero min mêze kir, weziyetek wê ya ecayîb ji min xuya bû. Heta wê pira pêşiya min, li ser wî, li dora wî şêr û cinawirên wisan bi heybet xuya bûn ku min got xwezî vê fenera min a cêba tune bûya. Heta min van sosreta nedîta. Min berê wê fenerê ku da ziviran, tirs û xewfek mezin kete dilê min. Min got heywax! Vê fenerê bûye bela serê min. Ez jê aciz bûm, min jê nefret kir. Min girt û wê li bin guhê erdê xist, perçe perçe kir. Goya şikandina wê bû mîna zivirandina kilîda lamba elektrîkekî mezin ku temamê dinyayê ronî kir. Ew fenera piçûka cêba bi wê fenerê li kuê derê dirêne ser wê pirê tiştê ecayîb dibîne ditirse. Yanî li milê rastê dirêne weka ku cinawir hebin, şêr hebin, wisa tiştê ecayîb hebin, wan tişta dibîne. Pişt re ji wê fenera ji wê fenera piçûka cêba aciz dibe, nefret dike, li guhê erdê dixe, dişkîne. Piştî ku ew fener dişkê, weka ku şikandina wê fenerê weka ku kilîda elektrîkeka mezin veke, her der ronayî dibe. Wê çaxê bi carekê ew zulumat bela bû. Her der bi nûra wê tije bû. Ew tarîtî, ew zulumat çû, her der ronahî bû. Her der bi nûra wê tije bû, heqîqeta her tiştî nîşan da. Wê pira ewil min dîtibû, ew ya rêk ye li ser erdekî gelek muntezem deşt û berîn in. Ew mezelê mezinê li milê rastê min dîtibû, ew jî sera ser gul û bexçeyê xweşê şêrîn in. Di bin riyaseta însanên nûranî de meclîsên îbadet û xizmetan e. Sohbet û zikrê miletan e, ji min re xuya bû. Di milê min î çepê de wan newal û qotikên min wan tofan û xirecir zanibû, di pişt wan çiyayên cazîbedar de. yê xweşikê xemilandî de ziyafetgahê ecîb, seyrangahê xerîb, nezahetgahê rind û bilind hat ber xiyala min. Ewan mexlûqên min zan dikir cinawir û ejderha ne, serserî ne, wan tev wana tev heywanatê ehlî ne. Aslında ew mexlûqat ne cinawir in, ne ejderha ne, ew çi ne? Tev heywanatê ehlî ne. Heval û hogirên ins û cinnî ne. Mîna deva, mîna gaya, mîna mêşina, mîna bizina, Min got Elhemdulîllahî ela nûril îman. Piştî ku ez ji wan tişta xilas bûm, ew tiştê ku dihatine ber çavê min, ber xiyala min ku ez tirsiyam, piştî ku ew ronahî çêbû, ew fenera cêba hate şikandin û her der ronayî bû, hingê min got Elhemdulîllahî ela nûril îman. Şikir ji Xwedê re, Elhemdulîllah, em dibên Elhemdulîllah ji bo nûra îmanê û min vê ayeta kerîm xwend, Allahu weliyullezîne amenû yuxricuhum minez-zulumati ilen-nûr û ez ji wê waqi'ê şiyar bûm. Ev çi bû? Ji bo ku me ji bo ku em heqîqetê, kîjan heqîqetê? Heqîqeta ku îman Çawa însan ronayî dike, sinetê ser însan dide xwendin, kaînatê jî ronayî dike, dinyayê jî ronayî dike. Ji bo ku em vê heqîqetê fehm bikin, Hezretî Ustad vê waqieyê ji me re got. Nexwe ew her du çiya ewilê heyatê ne, axirê heyatê ne. Me goya di heb çiya li tîra hev in, Pirek di nava wan de ye. Ew her du çiya yek ewilê heyatê ye, yek axirê heyatê ye. Yanî alema erd û alema berzaxê ne. Ew pir jî rêya heyatê ye. Ew hêla rastê jî zimanê zemanê paşîn e. Ew alê rastê milê rastê jî zemanê paşîn e, zemanê wextê ku derbas bûye. Hêla çepê jî zemanê pêşîn e. Alê çepê jî li wirê alê rastê li alê çepê dirhên. Li wê waqi'ê de ew alê çepê jî zemanê pêşîn e, ew wextê ku ê hêja were. Ew fenera cêba jî enaniyeta însanî ye ku xwe dibîne, bi zanîna xwe bawer e. Wehya semawî guhdarî nake. Temaşevanê ezîz, di wê waqi'ê de en tiştê muhîm çi bû? Yanî ew ê ku wê tarîtiyê, wê zulûmatê radikir û her derî ronahî dikir, şikandina wê fenera cêba bû. Piştî ku wê fenerê li erdê dida dişikand, piştî şikandina wê fenerê her der ronahî dibû. Ê li heyata me de ew fener çi ye? Me got ew her du çiya yek pêşiya heyatê ye, yek jî piştî heyatê ye, xilaskirina heyatê ye. Ew pir me got riya vê heyatê ye. Ew vêga ê dîsa behs bike ew cinawir çi ne? Ew fener, ew fener jî enaniyeta însanî ye ku enaniyeta însanî ye ku bi zanîna xwe bawer e wehya semawî gudarî nake. Yanî însan ew enaniyet Xwedayê Teala daye însan ew nefs daye Yanî ew cê ew fenera cêba nexwe enaniyeta însan e. Enaniyeta însan jî bi xwe bawer e. Îtîqada wê pê heye, wehya semawî gudarî nake, li Xwedayê Teala gudarî nake. Wan tiştê me digo qey cenawir in, ew jî hadîsatê alemîn in. Mexlûqatê ecayîb in. Belê ew merivê xwe bispêre enaniyeta xwe, ew merivê xwe bispêre enaniyeta xwe û têkeve nava zulûmata xefletê û bi tariya delaletê mubtela bibe, di wê waqi'ê de dibe weka halê min ê ewil ku bi wan malûmatê xwe yî nuqsan, delaletalûd, mîna wê fenera cêba zemanê maziyê çûyî, wê zemanê ku çûyî, di sûretê mezelek mezin de û di nav zulûmata ademalûd de dibîne. Temaşevanê ezîz, Însan, meriv ku xwe bispêre enaniyeta xwe, wehya semawî gudarî neke, ew zemanê çûyî çawa dibîne? Wextê ku li zemanê çûyî dirêne, zemanê paşîn dirêne, her kes miriye. Eqrebayê wî nake, dostê wî nake, kalikê wî nake, bapîrê wî nake, tev mirine. Ew zemanê çûyî jê re weka mezelekî mezin xuya dike. Çima? Bela ku bi enaniyeta xwe li zemanê paşîn dirêne. Çawa ku bi wê fenera cêba wextê ku li binê rastê dirên, wisa tiştê ecayîb mezelekî mezin didî, ê însan jî di vê dinyayê de wextê xwe bispêre enaniyeta xwe, wehya semawî gudarî neke, wî zemanê paşîn, zemanê çûyî weka mezelekî mezin dibîne. Çima? Xwedayê Teala dibêje însan bi tenê bedena xwe dimire lê rihê wî nake ebedî ye, rih namire. Ê wextê ku însan baweriya wî bi Xwedê tine be, ku îmana wî nake tine be, ketibe nava wê tarîtiya kufrê ku xwe bispêre enaniyeta xwe yanî wehya semawî guhdarî neke, Hingê jêkirî ew zemanê çûyî weka mezelekî mezin e. Ew însanê ku mirine jêkirî bi temamî mirine. Weka ku tev li wî mezelî de, li wî mezelî mezin de miribin, çûbin heta bi hetayê hew radibin. Hingê kufir, ku îman tune be kufir vê dide fehmkirin. Zemanê mustaqbel, zemanê pêşîn, wehşetgahekî tabi'ê tesadûfê û tofanê ecêb nîşan dide. Zemanê pêşiya xwe jî çawa dibîne, zemanê pêşîn jî weka ku tabi'ê tesadûfê be. Yanî wextê ku zemanê pêşîn dirêne dibê ecêba kayê çi bibe, ê çi were serê min, hingê dîsa ditirse. Wan hadîsatê mewcûdatan, ew hedîsê ku li dinyayê çêdibin, her yek digel musexxer û memûrên Hekîmê Rehîm in, wan di hukmê cinawirên muzir de dide fehmkirin. Û dikeve binê hukmê vê ayeta, Wellezîne keferû ewliyauhumut-tağûtu yuxricûnehum minen-nûrî ile-zulûmat. Eger hîdayeta îlahî bigihêjê, îman têkeve qelbê wî, Fîrewniyeta nefsê bişkê, kîtaba Xwedê guhdarî ke, di wê waqi'ê de dibe mîna halê min ê diduyan. Wê demê kaînat bi carekê rengê rojê digire xwe, bi nûra îlahî tije dibe, alem ayeta Allahu nûrus semawati wel ard dixwîne. Wê demê zemanê mazî nabe mezelê mezin, belkî bi çavê qelb, bi çavê qelb dibîne ku cemaeta her esrekî ji wan erwahê safiyê di bin riyaseta nebîkî de yan welîkî de wezîfa îbadetê xwe bi cî tînin. Çawa wezîfa îbadetê wan diqede dibên Allahu Ekber difirin meqamatê aliyê zêrîn û bar dikin derên zemanê mustaqbelê pêşîn. Li milê xwe yî çepê dinêre bi nûra bi nûra îmanê dibîne ku di nav bexçê cennetê de li ser qesrê seadetê ziyafetgahekî rehmanî hatiye raxistin ji dûrî dûrîn vê difeslîne. Wextê ku bi îmanê li zemanê pêşîn birêne, weka ku çawa dibîne, weka ku bi cinnetê bibîne, tê ber çavî nake li cinnetê de hinek qesrê seadetê, hinek ziyafetgahê rehmanî li wirê hatine raxistin, ji dûrî dûrî dibîne, difeslîne. Wan hadîsên mîna tofanê, mîna zelzelê, mîna taûnê her yek musexxer û memûr dizane. Yanî însanê ku îmana wî hebe, Zane di vê kaînatê de, di vê dinyayê de her tişt di bin emrê Xwedayê Teala de dimeşe. Tiştek bê îrada wî nake nikare çêbibe. Pelek ji darê ku bikeve bi îrada Xwedayê Teala, bi qudreta Xwedayê Teala dikeve. Bê bê îrada Xwedayê Teala, bê qudreta Xwedayê Teala tiştek çênabe. Ê ew însanê ku îman bikeve nava wî, wan hadîsê weka tofanê, weka zelzelê, weka taûnê, wan jî musexxer û memûr dibîne ji Xwedayê Teala re. Zane ku tofan di binê emrê Xwedayê Teala de ye. Xwedayê Teala ku emir neke, ew tofan ranabe. Zelzele, ev dinya me di bin emrê Xwedayê Teala de ye. Ku Xwedayê Teala musaade neke, zelzele çênabe. Baweriya wî nake bi vê heye. Tofana mîna buharê, hadîsê mîna baranê, eger çi sûreten xeşîn in, lê medarê gelek hikmetê letîf û şêrîn in, dibîne. Heta mirinê, heta mirinê ew însanê ku mumîn be, îmana heqîqî ketbe navê, îmana heqîqî xistbe distê xwe, baweriya wî nake tehqîqî be, mirinê jî Muqeddîma heyata ebedî û derê seadeta uxrewî dizane. Yanî wextê ku ji însanekî mumîn re were pirsîn bêjin mirin mirin çi ye? Ê hingê bêje çi? Ê bêjin bêje mirin li heqîqetê de ne xilas bûne. Ew mirin muqeddîme yanî destpêkirina heyateka ebedî ye. Weka deriyê seadeta ebedî ye. Wextê ku însanek mirinê jî wisa bivîne, ê ji xwe hew tiştekî jî natirse. Mirin en tiştê ku însan jê ditirse mirin e. Însanê mumîn, însanê ku baweriya wî nake bi Xwedê tam be, mirinê jî destpêkirina heyata ebedî, weka deriyê seadeta ebedî dibîne, ji mirinê jî hez dike. Hê cîhetê dinê tu qiyas bike heqîqetê li temsîlê tetbîq bike. Temaşevanê ezîz ev temsîl temsîleka fireyê tabî. Hezretî Ustad hinek ciya ji me re got, hinek ciyê din jî hewaleyî hişê me kir, hewaleyî eqlê me kir. Yanî ku wextê îman hebe ev kaînat, ev dinya li ber çavê însan çawa xuya dike? Ku îman tine be, Xwedê neke însan bikeve nava wê zulûmata kufrê, ev dinya, ev kaînat li ber çavê însan çawa xuya dike? Ev heqîqeteka pir muhîm e. Lewra însan li vê dinyayê ji bo ku karibe lezzet bistîne, ji bo ku karibe heyata xwe dewam bike, ji bo ku karibe huzûrê bivîne temaşevanê ezîz, gere van heqîqeta zanibe. Yanî gere bi dûrbîna îmanê li kaînatê birêne, bi dûrbîna îmanê li hedîseta birêne. Yanî mesela ku dayîk û bavê me em zaf ji wan êka hes dikin, em pir ji wan hes dikin. An mesela dê û bav en zaf li dinyayê de ji kî hes dikin, ji çi hes dikin? Ji zarokê xwe hes dikin. Heta Hezretî Ustad li ciyekî de dibêje, bav Naxwaze kes jê çêtir be jê baştir be, li dinyayê de tenê dixwaze ku zarokê wî nakê jê çêtir bin. Ê temaşevanê ezîz mesela em xiyal bikin da diyek an bavek ku zarok hewqay zarokê xwe hez dikin Xwedê neke ku mesela zarokê wî nakê bimrin newsa ew şewqet ku Xwedaya Teala wê hezkirinê wê muhabbetê daye ku ne bi çavê îmanê ne bi dorebîna îmanê li wê mirinê birêne heye ku hişê xwe jî hinda bike. Heye ku aqilê xwe jî hinda bike. Çima? Hewqa ku ber wê zaroka xwe ê bikeve. Xusûsen dê Xwedaya Teala şewqeteka pir mezin xistiye nava dayîkan ê wextê ku îman ne saxlem be, ne tehqîqî be, Ew dê ku zarokê xwe hinda bike, zarokê wê bimirin, heye ku aqlê xwe jî hinda bike. Lê belê ku dayîk an bavê me bi nûra îmanê li kaînatê, li dinyayê birênin, wextê ku zarokê wan êka bimirin ê bêjine çi? Ê bêjin, ji xwe Xwedayê Teala ji me re şandibû. Xwedayê Teala van dabû me, me jî kiribû xizmetkarê wan êka. Vêga mirin, mirin ne xilas bûne. Mirin nayê wê manê ku em hew careka din hev dibînin. Mirin muweqeten, yanî Xwedayê Teala li vê dinyayê me şefqetan, lê belê mirin çawa ku Hezretî Ustad dibêje muqeddîma yanî destpêkirina heyata ebedî ye. Nexwe ew însanê ku bimirin piştî mirinê, piştî qiyametê em ê dîsa em wanêka em ê bigihîjine hevê. Ê wextê ku însan ji xwe re wisa bifikire, Bêje ew însan nemirine. Hevalê min nemiriye, xwa min nemiriye, birayê min nemiriye, bavê min nemiriye, diya min nemiriye. Wextê ku van heqîqeta bifikire ku bimirin jî zane ku li heyateka ebedî ê dîsa bigihîje wanêka ê wanêka bivîne ew elema wî nakê, ew izdirabê wî nakê piçekî hindik dibe. Erê însan dîsa ber wanêka dikeve, însan dîsa digirî, dîsa elem dikişîne lê belê ne elemeka daîmî. Zane ku ê dîsa ew wanêka ê bigihîjne evê. Me vê çima got, ev jî temsîlek bû ji bo ku wextê ku îman hebe, meriv bi çavê îmanê li hadîsa birêne, her tişt ji meriv re fire dibe, her tişt xweş dibe. Ji xwe li vê dinyayê meriv çi dixwaze? Meriv huzûrê dixwaze, meriv dilxweşiyê dixwaze. Meriv van tişta dixwaze, ew jî dîsa ancax bi îmanê, bi nûra îmanê têne dikevine destê însan. Temaşevanê ezîz, madem wisa ye, madem li wê dinyayê huzûr, rihetî, dilxweşî ne perayê, ne malê dinyayê ye, nexwe bi çi ye? Bi nûra îmanê ye. Çiqas îmana însan mezin bibe pêş bare, însan çiqas Xwedayê Teala saf û pir nas bike û jê re îbadet bike, bi nûra îmanê çawa ku însan ronahî dibe, dinya însan jî ronahî dibe, însan huzûra heqîqî hingê ji xwe re dibîne. Xwedayê Teala îmana tehqîqî bike nesîbê me teva û Xwedayê Teala dinya me teva jî ronahî bike. Heta bernamaka din bimînin di nava xêr û xweşiyê de emanetî Xwedê bin.